Merhaba. Roj baş, merhaba. Aziz çay, baş Roşa te? Çawanî? Walla başim tu çawa? Xêr hatî, xêr hatî. Spas, memnun. Pîroz bit. Ev yani çend rojin nûçe heye. Bes we qazanç kir. Tiştekê cîhanî bû mesela Zaxo ne? Taban. Tu jî Zaxoyî. Taban. Te te tiştek dî te tefkîr kir? Yani min dizanî ku dibin. Çünkü Zaxoyî Miye bi miye. Erê. Wana? Erê. Na em Zaxolî ne heger em nebin kî dê bitin? Kêfa te bi futbal dê ka Qasim? Dost gelek. Gelek? Gelek, gelek. Xwe jî dileyzî? Ez bi xwe xwe dirêjim me me ferîqekî parlamentcî heye. Navê wê FC Bundestag. Okay. Mana parlamentê Almanya bi Almanî dibêjinê Bundestag. Erê. Û em her sal colekê em gel Parlamentarya Ewropa em em lebe dikin bilizin. Yani gel parlamentê Finlanda, Swîsa, ew parlamentên Ewropî. Dewra te çi ye di nav yariyê de? Pêşiyê. Li pêşiyê hücumê. Hücumê Hücum dikin. Vallahi. Kerem ke. Gelek spas. Memnun. Erê û sala 2022 Erê. Me me kas Ewropa jî me feyde kir. Yani Kasa Ewropa yani weke parlamentê Bundestag. parlamentê Almanya FC Bundestag Aha. kas Ewropa feyde kir. Aha. Li Finlanda. Rast e. Eger tu nebûbay parlamenter dibûyî meselen futbalîst. Xwedê ne wala. Ne wala. Emrê min çû. Nuka ev der cihê civîna ye. Dizanim ne ofîsa te ye. Na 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 eve ne ofîsê me eve cihê komîtiya. Bele bele. Yani gelek komîtî li vê rênên xwarê bel ev hanê xurfa Bele. komîtî ya çi dibêjinê ekonomiya Erê ya aborî û û Wize. û Enerjî. wize û enerjiya. Bele. Ev hanê cihê wan a ji ber hindê hemî endamê parlamentarê hemî partî rênên xwarê vê rê Erê. serokê komîtî jî li vê rênên xwarê wan diaxivin. Kamera jî tayna ve tdibînî take hekir nuke ez vê rê lê ez vê rê lê bidim. Cihê mikrofon hilbitin û kamera tê te ew cihê mikrofon çawa hilbitin. Aha. Yani dam dam mirov li malê jî an jî li ofîsê Hecekî sehkinê. bibîne. Erê. Tu gelek cara behsî Kurdistanê dikey. Taban Di parlamentoyê de. Te çi cara li vê rê li ser aborî û li ser enerjî te behsî Kurdistanê kiriye di komîteyê de? Taban ew jî min ê kîrî ji ber heke mirov sehkitê ew tişta sedeh. Erê. Sedeh. Sedeh xwe xwe of. Erê. Erê. Bo bo Kurdistanê gelek gelek muhîm e. Erê. û heker mirov mirov sehkitê sedeh hanûke Tirkiya çê dikin dizanî ji ber ew mişkîla avê tiştek mezin e. Erê. Xwe xwe ew krîza klîma yani climate change xwe xwe bo bo Kurdistanê tiştek gelek gelek muhîm e jî. Erê. Ji ber heke heker em sehkinê agri agriculture heker em sehkinê mesela gundêt me çend çend muhîm min bo xwarinê bo heywana. Beca te behsî wan kiriye li vir? Eh. Te behs kiriye. Aha aynen li vêrê mana ji ber ez nas ez ne bes komîtiya bo mala me Erê. ez li vê komîtî jî ez tê danim. Rast e. Erê. Ew grûpa we hûn çi dikin? Ew grûpa Kurdî. Ew grûpa me em gele tişta dikin. Ewelen ewelen me divêtin em xwe bi xwe dengê Kurda em hêj master bikin. Ji ber Almanya ji diaspora ji hemî mastera ya Kurda hemî edaleta. Baş e. Em teqrîben pitir 3,5 4 milyon Kurd em li Almanya jîn. Gele gele muhîm e jî yani xwe bi xwe bo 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 Almanya jî û gele gele jî cinsiye heye û şên intixabat jî bikin û şên dengê xwe jî bidine me bidine partiya. Ew ewelen yo yo duwê jî em sehkinê çawa em şên zirofa Kurdistanê ne ne bes Iraqê zirofa Kurdistanê sehke Sûriya anûka çend muhîm e bi xwe bi xwe hikûmenî Kurd dengê Kurda Sûriya mezin bitin. Rast. Mesela Rojava hekin em sehkinê wêrê Qamişlo ew ew wan Sûriya zirofa wan gele gele muhîm e da dengê Kurda jî Sûriya jî mezin bitin jî ji ber hindê em dengê vêrê jî ya parlamentê em bi wan jî mezin dikin. Piştevanî bo Rojavayê Kurdistanê di nav parlemana Almanya de bihêz em dizanîn. Erê. Bes ya Ehmed Şerh jî heye ku bihêz be di nav parlemanê de. Ew jî ki heye. Hene. Ew jî ki heye. Aha. û bixwe bixwe jî ne bes Sûriye kana lakin Îranê jî meselen jin jiyan azadî mana wextî ew salek bî sala nîv bî dengê wan a xasiya jinka Kurdê jinka çend çend mezin bîn û vêrê jî me gele gele dengê wan jî hin mezin kir û me gele axaftin jî hebî Ne bes komîtiyê tê de, parlament jî de me gelek axift. Vêca nûke yekî li Silopî dijît an jî li Cizîrê. Dibêje tu Zaxoyî yanî rîbarek di navbeyna me de. Te çi kiriye bo me? Bes ew jî ne tamam e. Em ewelan hemî Kurd in. Na ew dipirsin qesdan. Erê bes dipirsin te çi kiriye bo me? Bes bes bû Kurdê Tirka jî em em nûke gelek çin ji ber Sala bêtin bo xas Kurdê Tirka dê salek muhîm bitin. Ji ber xwe bixwe hikûmê Tirkiye Erdogan vêtin dîsa ve dîsa ve bibitin serokê Tirkiye dîsa vê vêtin bibite prezîdentê Tirkiye. Destûr bête guhertin. Ji ber hindê vêtin vêtin commission ya ya Tirkiye bedil bikitin û bê Dem Partî yanî partiya Kurda Tirkiye Erdogan neşêtin bedil bikitin. Ji ber hingê jî dengê Kurda dibit gele gele muhîm. Ji berî heftiya hinde hinde heftiya PKK demancet xwe silahet xwe hemî dan ji Tirkiye yê çûn nûkevêtin hikûma Tirkiye. Nuka bidişten daf Tirka dafiyet Kurda ka çi vêtin? Vêtin lugata Kurdiye bidişte Verfassung ya Tirkiye da. Vêtin vêtin kulturê ya Kurda Tirkiye hemî bêjin tamam akzeptiyen bikitin mana. Vêtin dermî taş ijdilan hemî sijnê bêne ji derve. Ji ber hindê ew tiştêt û ew kelîmêt yanî Kurdê Tirkiye jî em vêrê jî zanin. Û em vêrê jî ser wana jî diaxivin. Hûn diaxivin. Erê û çênabit û em in çênabit em bêjin em Kurdê Iraqê ne, em Kurdê Tirka ne, em Kurdê Sûriye ne, em Kurdê Îranê ne. Boçî em hemî Kurd in, me êk lûxetê hey, me êk kulturê hey, vê de hemî em xwe bikine êk. Rast e. Şnîka em quwet in. Destpêkê bi zehmet bû di nav parlemanê de tu gelek behsî Kurda bikey, piştevaniya Kurda kom bikey ku te dest pê kir. Erê taban ewelen hekere dest pê kin hemî dira zehmet e. Yanî hemî şû tu cara ewlîka bikî zehmet e mane. Û bi xwe bi xwe jî parlamentê jî wextî min dest pê kir. Qesda min ku te dest pê kir bo Kurda û grûpa dostatiya Kurda û axiftin li ser heqê Kurda di nav parlamentoyê de. Bi zehmet bû dest pê kir? Taban taban zehmet bî. Ji ber asantirin e? Ji ber midviya em ewelen em em wê grûpê Kurda em du sala ji ber hingî jî em çêkin. Wezîrek got ne. Ji ber.